Wextê hûn duayê li Xwedê Teala dikin bi îxlas we, qenaeta ango qenaeta we bi hindê hebî ku Xwedê Teala dê duayê we qebîl ke. Qebîlkirdin şert nîye tu li dinyayê ew tiştê te xwastî li Xwedê Teala cê cê bi cê bîtin, belkî duaya te bo te helgirîtin bo axîreta te. An jî belayekê li ser te helgirî ku tu hest pê nakey, tu îhsas pê nakey. Li ber hindê pêtiviye tu bi îxlas tenê dua li Xwedê Teala bikey, li xeyrî wî nekey, bila kafira jî pê nexweş bî. Tu yî serbilindî bi îslametiyê, tu yî bi serbilindî ku tu duaya li kê dikey, ew ke ew ê Xwedan şiyan, ew ê tu xelq kirî, ew ê hemî tişta dike û hemî tişt pê çêdibin. Li mirdin û jînê, li rizqî, li hisaba te, li netîcê te, li birine biheşta te, li çareseriya te li nexweşiya û li nexweşkirina te, li êxistina te bo nav misîbeta an te der êxistin li nav misîbeta ew hemî tiştên bi dest Xwedê Teala tu duayê dê li wî key nek li wan kesên dî ku çi bi destê wan nîne.